غلط تاريخها مشرفنا. والشعب الكردي تاريخه مشرف، تاريخهم شلون مشرف؟ كات جمر بيجا كاتش كابتش مشرفة بتشي تشي سر بلندايكيا جمهورية مهابات وصالكي نهت قدانه بالشيخ سعيد إسلامي گۆداڵقان گو شۆڕش ئیسلامی ئاوا کردبوون بچ مشرف بصلاح الدين الأيوبي كردستان زری 1500. سلاو و ڕێز سەرچاوێ من. و کەچک وڵاتێ تێن کوشتن. شیراز بەشار بخێراتی کە زەبڕنەوە. چ مشرف چییە؟ گوتبووی غولامێ خەلکێ و بۆستک ئاخر دەستێتە دەنە مشرف. ڕۆژاوە تەردە بخێر. گوتم شەو و ڕۆژ شەڕێ نزمی سەرچاوێم کە دەڕام. شەڕێ شۆڕشا خۆ دکێ شۆڕشێ. ئەحمەد. چالاک بخەدە چاوێ منی برای ئەحمەد کە زەبا منی. گوتە ئەرمەنی ملیۆن و نیو ئەرمەنی کوشتن، دە ملیۆنە ئێزیدی قەلانن، دە شەڕێ ئاشووریا و سریانیا کریا خەلکێرا. نەوسا نەوسە چییە؟ قاسم شنگالی سەرچاوێم قاسمێ من سەرچاوێ کە زەبا منە. ئەزانم بۆ بێریام کریە کەزەب. ئەی شێوە حاڵێوە پارمە بکن پارمە بکن کە زەبام. چاوێ منی ئەحمەد ئاغا سەرسرێم کە زەبابنەوە. قاسمێ من چاوانن چا چننە التیک تۆکێ خۆشە نەخۆشە بێیمە کاچمە ئەو کۆمەنتارە بیها بندی فەمس خالۆ چاوێ منی حەسۆ کە زەبا منی لویس چەندی سلاڤ و ڕێز کە زەبامە سەرسەرێمە ئەمە زێبیکمون باش بن ناوەڵە نەخۆشێ مەم چاو بکن حەیرە کاو یوتوب قەوین ببێ کە زەبام بەلاخوا تیک تۆک ڤەکن تیک تۆک بووە کەرخانە حەشا ئیرۆ مژار چییە؟ کە زەبامە مژارێ متم و دایم لە دژی پاشڤەڕووتیە لە دژی عاقل و فکرێ پاشڤەڕوونە. چاوێ منی نەزمی ئیش بن جەنگۆ سەرسەرێ من جەنگۆ جەنگۆ جەبار کە زەبا منی بخۆدێ نەخۆشە تیک تۆک ارجع اشتقنا لك خانۆ چاوێ منی کەزەب هي بس هەرێ ئەم دەرچێترە یا تیک تۆکێدا برایمە تیک تۆک بووە کەرخانە حەشە دووری ڕوویەوە یعنی بڕاستیژی هەر یەکی گۆ ڕابێ کوچکێک عوارە کوڕێ عوارەیە ڕابێ سوورەتێ تدەینێ پشت خۆ بێ سوجو بێ بێ سەبەب تە نزانێ بەزێ گوێویش کو دەرێژی ئێوەن خەبەرا ژێکی را بدن سخێفا ژێکی را بێژن. Hast du besser gemacht von diese dreckige Plattform weg. Daniel Bashar مام چاو بکن باوێ پەیمان سەرسەرێ من سەرچاوێم هاتی باوێ پەیمانێ دەلال ئەپۆ قارمانتم سەر عمر بن خطاب سەر عمر بن خطاب چه فکرم قوربانە چاوێتە نەبێ ماتل سەر عمر بن خطاب چه فکری بێ ماتل سەروان کوردێگ و وەصفێ وی ددن و دبێژن عمر بن خطاب تاجا سەرێ وانە قوربانە چاوێتە بێ مات سەروان چه فکری زانێ ئینسانێک و ناموس و شەرەف و کەرامەت فڕۆت بێ و ئینسانێک و پێ لە غیرەتا خۆ بکێ ئینسانێک و گو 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 زڕەتا ناموسێت سێری دەنەما بێ وەصفی عمر بن خەتاب نادێ و نابێ عمر بن خەتاب بەتڵ کش بەتڵێ بەبوو مێرخاس کش مێرخاسێ مەبوو. خالد کە زەبابنەوە خۆێ تیک تۆک کێفام ژێر نایە بڕاستی بێژم لێ بە هەزارە تەلەفۆنە ژمەڕەتێن باوەر بکن ژبەرگۆ عمر بن خەتاب گرت سەر وڵاتێ ما عمر بن خەتاب بە هەزارە سەرێ خۆرت و زلامێ مەژێ کرد بە هەزارە کەچکێ مە و پیرەکێ مە و بووکێ ما لە ئەسواق نەخاس ئەفرۆتن ئێگۆ نها دەبێژن وان کورد کە زەبان یعنی تێ چلۆ وەصف عمر بن خەتاب و خالد بن وەلید بدێ. ئەبێ گۆ ناوێ خۆ کریە سەرەوە شێرەوە بەعاقلی بە لەزێتە باوێژمە ئاز هەواڵێ باوێتەمە و هەواڵێ دیاتەمە دعمرێ وان دەمە وەرێ قەهر و ماز هەواڵێتی مەدرسەی بە وەلیا قۆندەرە محتەرەم بە لێبەری گۆستە باوێژمە یا بێ ئەخلاق. Wên ma tu xal ene mak çavê min î Qasimê min. Ê kezeba min nizmî ber Mala Abdullah ji xwe re di nav keçik û meçikê zarok de bê û di nav Mala Abdullah ji bo nav keçika hatiye TikTokê. Kerem ke pirsa xwe bike. Miletê me bi rastî jî ez tişkî ji vî miletî fêm nakim. Milet kî got, Hinik hatibin, pêl şerefa te kiribin, pêl namûsa te kiribin, pêl xîreta te kiribin, jina yekî, dayikê yekî, xwîşkê yekî, bûkê yekî ji xwe re biribin û ser de jî yek rabe jê re medha bidê, wesfa bidê û bêje bê wela taca sere ye. Taca serê wan e. Tê çi wara bêje? Tu li ser Selahedîn Eyûbî û Yehûdiya çi difikirî? Selahedîn Eyûbî tişkî got, welatê xwe, axa xwe, hemû tişt bi qurbana dînê xwe kiribû, qurbana qurbana berjewendiyê xwe kiribû, ne dînê xwe jî. Biborin. Alo. Kuro pêjna te nayê. Tu kulê de kuro? Îro îro tu vala yî wextê te heye nina. Saet çenda te hatî va de çi? Wey ser xêrê bi ku dera amelen? Ew ne ev der in heyra. Evo na na na. Ev ne ala. Walla ê ser xêrê bê. Gelkî baş e. Evîndar çilokê evîndar. Evîndar çilokê. Vala ya îro. Ka niha ser ez ser layfa youtube de me. Xwedê murafiq murafiqek di doj min lazim min îro. A. Xwed xwed xwedê şoxlê du saeta ye. Erê. Xwedê na na bi xwedê na ne wilo gelkî ew e zanî. Ez dikam biştelim ez ê pişt bikim xelas ki layfa xwe ez ê bi te re biştelim. De baş e silava bike. Oxir be kezib oxir be. Ev esker nij eskerê Minî roja qewamê ne kayê dî tu rûnanê ji xwe re ibinî tu rûnanê ka ev bênamûs ez ê çilo vî ew bikim hêdî melden und entfernen Nutzer vorübergehend blockieren Nutzer auf diesem Kanal ausblenden Moderator hinzufügen nein Ez ê vê nexlê şanskî bidim te. Lê cara bê çar rojê din dê dîsa vegerê TikTokê. Ez te nas dikim. Ê binî ev deh roj ez derketime. Rûna ez vegerim TikTokê zê Rebbê te û Rebbê melayê te serê we derêxim. Rebbê însanê paşverû ez ê serê we derêxim. Rûna ji xwe re û terbiyelî be. Bi edeb be. Ka Qasimê min kanî? Qasimê min, Qasim, Qasimê min ez ê Qasimê xwe li vê derê bikim moderator. Moderator, moderator, moderator hinzufügen. Qasimê min tu bûyî moderator kezeba min. Ah. Kayê te tu rûnanê ji xwe re ibinî. Hêdî tu ez ê te blok bikim çêtir ji hemû tiştî yala bi qelah. Yala bi qelah wila Kurdê birê men qehreman. Qehreman Yala Moin Onkel ich bin Fahd Ser çavê min Bi xêrê Xwedê Fahedê min tu çawa nî kezeba min Min jî qehreman bi Xwedê kezeba min nizmî niha min Qasim kiriye ez te nas nakim kezeba min biborin heta ku ez we li ser vê dê jî tam nas bikim. Li ser TikTokê 15 mişrifê min in. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê jin li gundê me te parve bikin qurbana çavê wan sefha min bişînin ji biraderê xwe re ji hevalê xwe re go youtube. qewîn bibe û baş bibe em ê li ser YouTube ew ê xwe çêkin. Ji sê sala û vir de Yehûdî hevaltiya Kurdan dikin gelo ji bo çi ya? Qurbana çavê te Yehûdiya ji berê de hevaltiya Kurda kiriye û Kurda gelek cara ar Yehûdiya kiriye. Yanî ew hingî navê wan ne Kurd bûn qurbana çavê te. Te fêm kir. Yanî li dîrokekê de li deverkê bêjê eyn wek mesela Hitler misilmanan ferman li serê Yehûdiya anî ew hingî wî miletê, miletê Mîdî, miletê Ariyan, miletê Ezdayî digotin wan. Yehûdî xelas kirin ji fermanê. Yanî di dîrokê de me gelekî alîkarî bi wan re kiriye lê piştî ku Kurd misilman bûn û raştin vî dînî û ev dîn ji xwe re birin rihê min, Bûn bûn jehra mirinê û ketin nava milet. Qasim kamîra nine lê em karin çêkin zanê em karin te dît abêjina bê bê inu ew hena bernamic hene kare kamîra çêkê û xelkê bînê ser kamîra wan ji xwe got çê bibê bê heyat zanê deqakê ha kezebab roj baş wey ser çavê min rihêm. Xwedê kezeba min ereba hebikî ne saz kare kat ez binêrim min biriye min şandiye cem ewê go xelas bê dora saet deha wan em ê li wê derê bin neh deh. Ê em karin kezeba min. Erê. Erê. Ka xem nake kezeba min kata min binêr rihim. Erê. Erê. Kayê dî deqakê bi ser me bi ser me. Bi ser me deqakê. Ez karim piştre telefonê bidim te kezeba. Ji ber got di layfa YouTubeê de ma rihim. Ê baş e kezeba moxir be. Erê bi Xwedê. Veysî roj baş kezeba bin. Vê cel vê derê qurbana çawa piştî ku kurda raşt misilmantiyê kurd ji hemiçka xerabtir bûn û ji hemiçka nebaştir derketin. Kurda rabû piştir çilo kir berê xwe dan miletê xwe. Kurdê baş bi destê kurda hatin kuştin, Êzîdî bi destê kurda hatin kuştin, Ermenî bi destê kurda hatin kuştin, Siryanî û Aşûrî yanî însanê ku ne li dûv Osmaliya ba û ne li dûv Ereba bûa kurda şerê wan dikir. Yanî kurda xizmeta Osmanî û xizmeta Ereba dikirin û xizmeta Firsa û heta niha jî qurbana çavê wan. Na keseba ma Yehûdî bi hezara Yehûdî li welatê te bûn, xwediyê axê ne ew jî, ji bav û kalê xwe de li ser wê axê bûn. Sei du weg bist fühl sich guhdar wie ein König. Ê Fehedê min xem nake, xem nake ber hemkî lensê xwe bistînin. Bi ji xwe re biştexilin, bêhna xwe ew bikin, fereh bikin, lensê xwe bistînin, qurbana çavê we sefheyê Parve bikin ji hevalê xwe û dostê xwe wan re bişînin Babê Peyman Delal Ena Mewcûd Louis Cindî Ew ê ku gava digotî ka nizmî tu kujar bûyî li ser TikTokê qurbana çavê te. Navê te li wê derê jî nizmî ez bê qey. Babê Peyman jî me re ya. Bi Xwedê çavê min î serdar kezeba min î. Weşan xweş ser çavê min ser serê min. Nizmî xanikî ser çavê min kezeb rast a. Kurdê birê min îş bin keder. Kederê min tu bi xêr hatî kezeba min tu çawa nî? Ser çavê min hatî kederê min. Çetîn Agirman, Alen alen alen. Yaw zanî biraderek hat cem min ji min re hat mêvandariyê min sindoqek hinar ji min re anî. Bawer bike ev çend roje min xwe bi hinara kuştiye. Mişkile sîskê wan nexweş e. Seydayê Guhdar û Mala Evdila û Mala Feyzula û çiyekî li pişta wan ê wek Yûniso ma Yûniso ev xayîn bi welatê xwe re. Zanî însanî ne rast in bi axa xwe re, ne rast in bi edet û teqalîdê xwe re. Ev bûn însanê wek van bûn go li dijî axa xwe û li dijî bav û kalê xwe derketin go em nebûn xwedî welat. Go welat çi nebû eyn ev bûn emsalê van bûn qurbana çavê te. Îşa bebekî orîgînal e Osmardîn bi komin heyat. Ê ji mer bîne kezeba min ji mer bîne. Problema go nabin xwedî welat û nabin xwedî dewlet û tert û bela bûne. Go mala vî miletî xerab bûye û ew milet tar û mar bûye. Tî bîne qurbana çavê we. Keçike kurd mîsal rabê cil û berg nal xwe bike jiyana xwe li ser kêfa xwe bimeşîne. Çavê me hemiçka de bê qehbik. Em ê bê tu bûyî qehbik. Te vêm kir. Lê bi şev û ro em li dûv keçikê xelkê ne. Çima? Çima xwe xweşik dikin, çima cerg û birgê xwe şikil xwe dikin, çima çaq û paqê xwe rû dikin. Tu çê ava, tu çav li bejn û bala wan keçikê Elman a, wan dikê birayê min, şewq û şemala wan, nûr û nezer ji wan dibarê. Ê em dilê xwe de û çavê xwe de em bê ah çiqa xweş e. Te fêm kir. Xwezî halo bo, xwezî halo bo. Ev karê xwe de. Lê wexta ku em keçikek xwe bibînin, em bi ya û tu bînê hatiya dûrî edet û teqalîdê xwe bûye, baş e qurbana çavê te. Çima ji xelkê re çêdibe û çima ji me re çênabî? Wexta ku em di nava miletê xwe de miletkî vekirî bûne û jiyana me destê me de bû û her yek hur bû bi heyata xwe, me karîbû em heyata xwe li ser kêfa xwe bimeşîn ji xwe re xweş bikin. Ber keçikê me bixwînin, ber keçikê me pêş bikevin, ber keçikê me zane bibin, ber keçikê me bibin profesor, ber bibin dektor, ber bibin mihendis, hemû tişt. Lê li vê derê nuqtek heye qurbana çavê we. Keçikê me jî wek me bêaqil in û wek me jî dinya nedîtine. Çima? Ez ê ji we re bêjim. Ji ber ku çavê me tim û daîm girtî bû, me dinya nedîtibû. Lê wexta ku çavê me vebû, wek mesela korkî ku tu çava bidiyê li dinyayê nema zanibê li çi bieşînê û li çi binêrê. Te fêm kir. Wilo gêj dibê. Eyn wilo li keçikê me jî tê. Keçikê me hegerê kurda bin û hegerê êzîdiya bin. Te fêm kir. Hemiçka ji ber misilmana baza ye. Kurda jî ji ber misilmana baza ye û êzîdiya jî ji ber misilmana baza ye. Keçika kurd go hat vê derê kî berdê ser xwe ew ê go ji ber baz dayîn wî berdê ser xwe. Û ya êzîdî jî go hat va dera kî berdê ser xwe ew ê go ji ber wan baz dayî berdê ser xwe. Yekî Elman, yekî Ferensî, yekî Îtalî, yekî Emerîkî berdadê ser xwe. Em nakevin bara heyata wan û jiyana wan ji xwe re kêfa xwe bikin, çi bikin, çi nekin, xwe ji xelkê re raxin, xwe ranexin. Lê belê bi kêmasî xwe ji dijminê me re ranexin. Bi kêmasî wan bernedin ser xwe. Na, wan golce me bin. Heger mîsal ez ê bi yek kurd ez ê bînim, dawa hezar telebata yê li min bike. Çima talo nake, çima talo nake, çima talo ji bir nake. Lê ku gihan wan bin dêlik li ber destê wan. Bin şehata birayê min. Li wan didin, destmala din serê wan, bi qonderê bi wan re ştexilin, her neh meha zarokî ji wan derêxin, jinan tînin ser wan, ê wan di nava mitbexê de nabîna çar dîwara de bişo, veşo, xwarinê çêke, danhevdanê bike. Yanî wek şixulê xulama. Wan dikin xulamê di malê de. Ne xema wan e birayê min qebûl dikin. Gelkî serbilind in jî bi wî tiştî. Lê ku gihan me, divê bibin xatûn li ser serê me û bibin şirta di malê me de wek polîsa. Ez heqê xwe xwazim, ez mafê xwe xwazim. Mam kuta dînê vî mafî, mafê te hemû stoyê min diketiye. Ez heqê te dim te. Tu xwê, te vexwê, te gerihê, heyata te destê te de ya, mafê te çî dibidim te? Dost û ha, tu dost û yara jî di ber re xwazê. Yanî di ber yekî re divê tu xelkê jî berdê ser xwe. Ê ka mêrê xwe têr bike pêşî. Kengî te mêrê xwe têr kir û mêrê te nema tiştik jê hat û destê xwe hilda got heyra ez nema karim bikim, here xelkê berd ser xwe. Ser çavê min te nisqeya. Her aheng ji mafê te ye. Wek mesela yekî çîrokek heye yekî go go hermet go çiya go heyra bi xwedê ve havênê çend sala ye. Motorê min nema şixulê û bi xwedê sûc ji min e û tu jî jin î û tu hê ciwan î û tu hê ciwan î. Wan bêjin nebêjin carna dilê te jî ji tiştina re dixwazê lê ew tiştê dixwazê ez nikan bidim te ji ber ku motor xerabe ye. Govê ji ji mafê te ye ku tu ji xwe re dost kî yar kî bibînê tu carna sebra xwe pê bînê. Ê jinê got mêriko wekî te halo camêr kurê camêra derketî û te heqanî derketî bi xwedê dost û yarê ku ez bigirim divê tu zanibê kî ya. Got çilo zanibim kî ya? Got tu ji min re lêkî bigere. Bir ne ji va dera bê û ne nêzîkî me bê û me nas nekê, te alem jî bi me nekenê nav û dengê me dernekevî. Mêrik lê da em ê bê ji Hanoverê berê xwe da Hamburgê. Devim kir. Yan ji Şamê berê xwe da Helebê. Yan ji Amedê berê xwe da Qiziltepayê. Devêm kir birano. Yan ji Hewlerê berê xwe da Zaxoyê. Çû geraha xortkî wilo delal, xortkî wek we xweşik li hev hatî. Dît, got a xorto, got çi ye, got heyra ew mêrik zewiciya, got ê, got bi Xwedê tiştik nema ji min tê û ez mafê pîreka xwe naxwim û bi Xwedê tu xortkî delalî wilo diketî serê min, heftiyê carkê tê were cem jina wî mêrî û mafê jinikê bidiyê lo. Ma tu bê çi? Te fêm kir. Na şikir ji Xwedê bavê pê me ez gelkî mebsût im rehim. Hê tu ji wê re bêjî. Ê got wela birayê delal tu camêr kurê camêra yî wexta tu bi devê xwe vî tiştî li me ew dikê mana wê ne tişkî bênamûsî ye û ne tişkî dijminatî ye got ez bên bikim got na na min destûr daye te pîreka min û min destûr daye te. Fêm kir. Gola mêrik hefteyê carekê bihata cem jinikê biketa ser dilê jinikê, halê jinikê biqedanda şixulê wê û biçû. Got rojkê te dît berê jî telefon nebûn telefona bidê hebû bi hev re biştexlê wela zê îro bêm. Got rojkê mêrik da devê dêrî got ehlê mêrik hatibûn mêvandarî wan. Te fêm kir ehlê mêrê jinikê. Hatibûn got xor jî da devê dêrî got mêvan rûniştîne. Hatiye îşê xwe bike lo. Got mêvan rûniştîne got mêvan jî rê got roj baş roj baş selamu aleykum aleykum selam. Kerem ke were derbas be were wina. Got ev kuramê me Xêrwa û ev pismamê me Xorşîd e û ev ev jî amê min Xirtowa û ev jî kur pismamê min î di Ezowa elmuhim hemiçik bi kurik da naskirin hemiçik me sekinî got heyra pismam te te hemiçik bi camêr da naskirin lê te ew me neda naskirin heşe dûrê rûyê we got ev jî kîrê min e birayê min. Te fêm kir. Ê vê jî ji pîreka re bêjim yan ji keçika re bêjim. Wexta ku zilamê we ji we re qenc bê û baş bê, em bêjin we bixwînin, em bêjin we herin dibistana, em dibêjin we mafê we bên bidin we, cilk û milkê xwe şikil xwe kin. Ji xwe re herin ava, ne wê manê ku em bêjin we herin pişt mêrê xwe re dost û yara bigirin xelkê berdin ser xwe yan dijmin û neyarê xwe berdin ser xwe. Tê rabê keçika êzîdiyê bigihê misilmana û keçika kurdê bigihê ereba birayê min ev qima bênamûsiyê û bêşerefiyê ez dibînim. Yanî ji însanê wilo re dibêjin stolzlos. Ehrenlos bi almanî dibêjin. Yanî însanê bê keramet in. Karê bav û birê xwe û welatê xwe û axa xwe û şerefa xwe û namûsa xwe hemû çikil ser camêrê xwe kê. Ne xema wê ya. Elmuhim camêrê wê jê re xweş bî. Te fêm kir. Jê re ferq nake. Mişkile di vê dê de ye qurbana çavê wan. Wexta got vê derê de mişkila te hurriyeta wan da wan jî got tu dibînê gavê xwe zêde tavêjê. Yek heye ketiye ji min re li mala bavê xwe baz daye ketiye xanîkî bi tenê li ser van tiktoka wan jî derdikevê. Û çend keçikê me yî kurda jî pê re ne. Eva got derkevê êzîdî ye û çend keçikê kurda jî kurdê me yî tirkî wan jî pê re ne. Te fêm kir pê re derkevin. Tê abê çima hûn aciz in wexta ku em xortê ereba berdin ser xwe. Ê me ji ereba pê ve zêdetir ti kesî dine tu berdê ser xwe. Ka ji min re bêjim. Em ne li dijî jiyana te ne tu kî berdê ser xwe tu kî bernadê ser xwe. Lê bi kêmasî ne hûn nebêjin ser live a nebêjin wela. Xelkê ber ser xwe heta ku fişka te ziwab bî. Ma me tiştê ye. Yan jê werin dev bavêjin edet û teqalîd û kulturê me. Wela edet û teqalîdê me ya kurdê bê wela edet û teqalîdê me kurd e, bindestî ye, li me dixin, me firoşin bi pere, next û qelenê me stînin û nizanim çilo dikin û xortê ereba ji wan re çevka didin. Her bijî ji wan re. Ê baş e, xal û amê we di wega ye. Herin ka ji wanê ereb re bêjin ew ê ku ji wan re çevka din. Bê ma çê dibê xwe hate bigihê birayê min. Bê ma yê erebê qebûl bikê. Ne yê ereb jî ji wan re nivîsina bê berdewam bin, berdewam bin. Bêjin, bêjin. Fi'l û finasê miletê xwe bêjin. Zanê kêmasiyê miletê xwe bêjin. Ser serê min bîrhatê min tu bi xêr hatî. Eger kurd û êzîdî xelk bigin xelk ji wan Destan kurdî. Kezeba min qurbana çavê te rihê min. Niha ti kesî nemaya heş heşa heşa gol ser wê axê di me negaya birayê min. Kî hatiye? Yanî got demik bê em jî di xelkê ne dinyayê xerabê. Lê nahêlin, qûnekî halo nahêlin birayê min. Heta yê halo hena wek mesela eva got niha min gotî ber serê te sabê xema nexwe. Me negot ber alem min diwan negê, ber diwan gin. Lê ber ne dijminê me bin, ne neyarê me bin kezeba. Berne ew bin ew ê ku bên bidin rûyê me û bidin wecihê me. Dost û yarê keçikê me Kurda li vê derê li Ewropa yan Ereb in, yan Tirk in, yan ev qereçiyê Elbanya. Ê Elbaniyan e, serê 99 bire. Van her sê mileta berdin ser xwe. Zêdetir ti kesî di bernadin ser xwe. Keçiki Kurd bi yekî Kurd re zewiciya. Bi şeref, bi namûs, bi telaq, bi xîret ez li ser meselê hazir im. Kurikî muhterem, kurikî qenc ji xwe re kar dike, şixulê, şixulê xwe, perekê wî hene. Keçik jî ha sêvê xwe ha halo bel kirine, qurbana çavê we halo bel kirine ne hîcab û ne nîqab û ne tiştik. Te fêm kir. Lêvê xwe jî sor kirine û çavê xwe jî qelem kirine, qurbana çavê we. Na wela huriyeta min nadê destê min. Ê baş e, huriyeta te çilo bidê destê te? Wela tehdêdiyê li min kê wexta ez derkevima bê ma tu bi kuf çî. Ê normal e zilamê te ji te pirsê tu bi kuf çiyê tu li kudê mayî bî qasî. Qîma min nayê ma qey bahweriya wî bi min nayê. Elmo qal û qîlê vala digot. Zanî gotin ku ştexalîkê vala tu çi xwazê got ez berdana xwe xwazim. Berdana xwe xwazê got. Di heyra bav û birê wê jî rûniştîne û ê kurik jî rûniştîne. Heyra ne ma çêbê ne ma çêbê. Di hevdu berdin. Wela hevdu berdan. Şerefa min we niha gihayekî ereb. Bi namûs bi namûsê ereb dara kî yê dara. Yanî çema dikî, dara dikî bi qonderê pê re ştexilê hîcab jî daye serê wê û wek dêlika mecbûr e herok pêncara jî nimêj bikê û qûnekê û qûnekê memnûn e jî. Qûnekê memnûn e jî. Yanî serbilind e jî. Qîma xwe wî xortê kurdî delal neanî, wî xortê qenc got jiyana wê xweş dikir, heyata wê xweş dikir, niha newêrê serê xwe şebakê re derêxê birayê. Baş e, tu li cem mêrê xwe yî kurd bûyî. Ta derketî, bi saeta, tu nehatî malê ji xwe kur ke bipirsê ma tu tu çê qûnekî ya kê di pişt kurik re. Dawa jiyana xwe kê, dawa heyata xwe kê. Lê belê niha tu gihayî mêrikê ereb, te fêm kir heşa qûnê li te çirrînê û ev çar zarok in, em ne sê zarok ev jê çêkirine jî. Wê ereb tu bibînê ya sîdî. Me îhtîramî ji erebê qenc re te fêm kir. Tu bibînê yanî selefî kurê selefî ye. Selefî kurê selefîya ye. Yanî ne erebkî demokratî jî. Carkekî got birayê qehreman ez ê herim daweta daweta kî ye got wela keça birayê min bi yekî misirî re zewiciye dektor e. Ya min got me mêr xortê me kurda nebûn got çû yekî misirî kiriye. Got bi xwedê eş hevkirine û qîma xwe bi hev de anîne û kurik dektor e û yanî mêriko bi tektoriya wî a serê xwe bilind kir. Ne ji zû de ji ev şixulê du sal e. Ev mesele çêbûye. Elmuhim birayê min ma tu nikarî xwe bikî ewa dinyayê û alemê tev de. Got çi birayê delal çû dawetê. Çû dawetê bawer bike piştî dehî ve hat. Got wela hevde min got me Eyşê bûka Misiriya çawa ne? Got wela bira û hevde berdan. Çima? Got wela mêrik lê dabû pelixandibû. Dev û lêv û çav hemilê şîn û reş kiribûn mêrikê textor ha. Got ji hev dixistibû. Min got mala Xwedê ava. Yanî têra wê kutayê jî û têra wê lê jî da. Eyn tu layîqê vê qûnekiyê ya ya bênamûs. Bira îmos arbeiten eynî ji. Oxir bê çetînê moxir bê kezeba. Te ji vanê halo re çi bêje kezeba? Ji ber wilo jî rihê min ji wan keçika diçê. Rihê min ji wan keçika diçê, ew keçik çi êzîdî be û çi kurd bê, go bigihê dijmin û neyarê me. Rihê min ji wê keçika êzîdî çê, go misilmankî Mutedeyîn berdê ser xwe û rihê min ji wê keça kurd çê go go dijminkî û neyarkî kurda berdê ser xwe. Çavê min da ji qehbika pîstir in. Bawer bike ji Xwedê. Yanî bi qurbana qehbika bin. Ev qûnekê xelkê ne. Vêce ev in zarokê wan niha, zarokê ê halo, ê halo, li me dibin bela go bi nabin xwedî welat. Ev ê ev kurdê go niha li dijî birayê xwe derdikevin, li dijî welatê xwe derdikevin û dibêjin îslama me di ser heme tiştî re, di ser welatê me re qurbana çavê wa, ew bêjiyê wan Îslamiyana ê wan dijmin û neyarê me ku girtîn ser welatê me, bêjiyê wan in. Bêje niha bêjiyê wan li me bûne bela. Wexta ku bêjiyê wan li me bûne bela, xwîna vî miletê herim ya birayê min, xwîna vî miletê ti cara nema paqij dibe. Canekê were bê Kurdistan. Mala bavê Kurda xerab bû, Kurdkî qenc û Kurdkî baş û Kurdkî welatparêz di kûrê de tirq ê werê kuştin ê wî bikujin û ê bênamûs dimînê. Ev 10 sal e ser sosyal medya ez şerê wan kesa dikim, ez li dijî wan kesa derdikevim birayê min. Ev 10 sal ê sax. Got li dijî wan radibim. Çavê min ê kîngê zêdî kezeba min o. Got şerê wan dikim û bizirê pîs bizirê bênamûs ji na me nayê xelaskirin. Divê ev kesê halo bên mehokirin ji welatê me, bi hor bikin. Yanî tu nebê divê bizirê wan nemînê. Ji kokê de werê birîn. Wek got tê jehrê lê werkê bikujê, hemiçkê tu bikujê. 60 milyon Kurd got 10 milyon bimînin ber 10 milyonê paqij bin. Ew bizirê pîs ji ma re ne lazim e birayê. Zanê. Ew bizirê ji Xwedê re ne lazim e ji me re ne lazim e. Divê ji welatê me derkeve. Bizirê wan ji welatê me werê birîn û li welatê me nemînin. Satim deqakê. Em çi bikin birayê me? Kurd hemî ezdayî bûn. Neşû. Deniz qeya 100,000 car me ev tişt gotiye birayê min. Tiştek nîne bi navê Kurd li dinyayê. Ev navkî nû hatiye divên vegerin ser resentiya xwe. Em nabê mê vegerin ser êzîdetiyê. Em nabê werin bibin êzîdî. Berê navê me çi bû mê vegerin ser navê xwe tev de êzîdî jî û misilman jî û mesîhî jî û yehûdî jî ê go li ser wî welatê dieyşin û ê go bi reh û damarê vî navî ve girêdayî bûn em ê vegerin ser wî navî û xelas. Ti kes nema karê xwe bir de wir de bidê. Yekê bê wela eslê me ne êzîdî bû ê dibê wela em ne kurd in. Qurbana çavê te em halo nabin yek. Em halo nakevin bin seha tiştikî. Ev tişt min got, min bi rastî got, min tişkî derew nekiriye, tiştik ne navê Kurd û Kurdistan. Tiştik ne navê Êzîdxan jî qurbana çavê we. Lê heya Mîdî heya, Arî heya, Ezdayî heya qurbana çavê we. Ev nav hene bi hezarê sala li ser nexş û bendê wê wê axê de hatine nivîsandin. Xana Semat eş keşefofî birim. Xwedê nizanim î bû. Destan Kurdî kezeba min yanî Şîxadî jî ew ji yekî berî 800 salî 900 salî hat wî jî ji xwe re tiştek ava kir. Êzîdatî bi rastî jî yanî hat tar û markirin Êzîdatî ne û Êzîdatiya berê ye. Êzîdatî jî piştî hatina Şîxadî û piştî ê gund û Şîxadî rabûna gelek tevlîhevî kirine nava Êzîdatiyê. Êzîdatî tar û mar kirine qurbana çavê te. Yanî gelek tişt kirine nava Êzîdatiyê ku ti elaqeyê wan bi Êzîdatiyê ve nine. Gelek qewl û beyt ji xwe re şe'r û be'r çêkirine ku Şîxadî kirine Xwedê. Te fêm kir yanî Êzîdî divê dev ji Xwedê û Tawusê Melik berdin dû Şîxadî herin. Ê vêce tu bêjê goterî miletê me az bibê ê yan tê dilê wan ji xwe bihêlê bêtirî exlebiya wan ji xwe bihêlê yan jî tê hebikî li gora tembûra wan êxê. Ê yekî wek min got me hebikî li gora tembûra wan lê da birayê min. El wê derê mana wê milet pêş nakevê. Milet ne elmê tiştikî. Ev Seîd Yûsif e kezeb. Te çavê wan venakî. Û gote rastî jî got, gote dît hezar xeber û hezar sêf û hezar tehdîd û hezar behdelê werê ji te re. Ji ber ku ev bûne wek mafya, wek îsaba di nava vî miletî de, şêx û melayê misilman a û pêxemberê îslamê û dînê îslamê û cemaeta Şîxadî û cemaeta Şerfedîn birayê min bûne wek îsabat nava vî miletî de. Tu newêrî rastî bijî. Kurdikê werê bê wela eslê me êzîdî bûn em ne misilman goterî 100,000 xeber ji kurdê kurdê got misilman bûyî jê re çû. 100,000 behdele jê re çû. Yekî wek qehreman êzîdiyê bêjê ê bi êzîdatiya me bi Tawusî Melek ve girêdaye ne bi Şîxadî ve. Şîxadî tiştekî nû e. Yanî însankî adî bû hat recul dîn bû yanî însanê dîn pêşkêşiya dîn dikir. Lê ez mînim ecêbmayî evê ku pêşkêşiya vî dînî kirî yan vê behweriyê kirî nizanîbû bi zimanê bi zimanê bav û kalê xwe biştalê. Fehet mêrkê misilman rast e mêrkê misilman ku bibe zêrdek berîka xwe. Lê kujan misilman? Qurbana çavê te gelka jê heye ji dilê xwe û fikrê xwe dev jê berdaya kezeba wî. Tu nikarê bi wan vekê heta hetayê tu bê ileh. Zanê bi hezara Fehedê me bi hezara Şingaliyê me bi hezara Êzîdî wilo dûrî Êzîdatiyê jî kirin. Bi zorê kirin misilman. Te fêm kir. Here li nav çîrokê Şingaliya binêra. Yekî got biçûa Mûsilê bajar ji xwe re tiştik baniya, yan yekî got pelkî xasê bi şaşîtî bixwara, yan yekî got biçûa li mala yekî misilman xwarinik bixwara, a got xelas te heram bûy. Heyra, qurban, heyran, filan, ilan. Bes min bi şaşîtî xwariya, ez şaş bûma, min tişkî xerab nekiriya. Zanê. zorê berê wan dan vêca aîle kamil aîle kamil berê wan dan misilmantiyê xelas tu misilman bû. Yekî wek Hiseynê Qenco misilmanan dav xwe de got bûye misilman misilman bûye. Êzîdiya nema hewan. Di keçê wî bûn keçikê xwe kuşt û keça di jî zam çi pê hat got misilmanan re nazewicin. Êzîdiya nema hewandin ber ku xelas tu misilman bûyî. Misilmana elan kiriye û bakirine gotina Hiseynê Qenco misilman bûye. Ji ber wilo jî em nema tehewînin. Bi zorê berî îdan misilmantî. Vêca ev kurdê ku gihane heqîqetê û gihane rastiyê û dibêjin em êzîdî ne û eslê me êzîdî ye. Û ew kurdê ku dibê rast axim, yanî bi hezara kurda destek da min got xebera qehremana tiştik ne navê kurd û Kurdistan. Demê min kir tiştik ne navê zimanê kurdî. Min lê vê kêlîkê li dinyayê hal û hatiye naskirin. Ew jî bi demê re ê werê xeyran yanî min dest pê kir piştî deh salî de bi hezarayê dest pê dikir. Min ji pêşerojê re ew vîdeo çêkir kezeba min. Bavê Peyman çavê min ê kezeba min. Dêşim, ez gelek dêşim, ez gelek dêşim, tu bi ser min nakevî. Bawer bikin ji Xwedê sebra min ev beden TikTokê nematî. Yanî carna du deqa, sê deqa, pênc deqa ez kevimê jî bi sefha xwe. Bi rastî jî yanî we roja ez ketim ya yekî got ha va qehreman Êzîdî hat were derbas be û nizanim çi. Yaw min got birayê delal qurbana ji ez im Xwedê xilqê min jê re ne û terk û mitefand û zerketim. Dê û bavê min jî misilman bes bavê min nêçara êzîdî bû çima ez heqiyê nabêjim. Ê wilo ne kezeba min Deniz. Zanê divê rastî were gotin. Qurbana çavê wa vê rûpelê sefha min ji biraderê xwe wan re bişînin te alem bibînê em çiqas zêde bibin ser youtubê çêtir bê kezeba ê baştir bê bi rastî gu em bûn mecmuek mezin em ê carê li ser youtube em ê em ê vekin em ê mijarê xweş vekin bê xeber û bê sixêf û bê pevçûn û bê virde û bê wirde em ji wê zibala tiktokê xelas bin. Zanî. Tu pel û şaxî wez miriyê te ma dîlber tu saxî. Niha av li Kurdistanê rabê birayê min. Şapel Kurdistanê rabê sêr bê miletê Kurdê bi Fatsa. Pîreke me ve namîn, keçike me ve namîn, birayê min hemû çike bi Fatsa navê de. Çima? Ji ber ku eyb e. Eyb e keçik herê avê. Ê eyb e keçik herê avê, keçik ne elmê avê, qurbana çavê wê bi Fatsa. Ê wexta ku keçikin nav me de neman, Em ê xorta bi hev re bizewicîn, qurbana çavê we ne xem e, me ne dinya bûye, dinya pêş ketiye. Ber vê ca Mala Evdila û Mala Feyzula bi hev re bizewicin, ber Yûnis û Guhdar bi hev re bizewicin rihê min. Em ê wan li hev de mehr kin. Ala sunnetillah û resûluhu. Vêca kî li kî siwar bûye û mişkila wan e. Keçikek me rajê başî keçika go raj sîlah başî bê me çi miletkî çi miletkî faşî em ê bên ser keçikê me yê gerîla keçik gerîla go rajîye sîlah çûye xîret û şeref û namûsa welatê xwe û miletê xwe dikişîne qurbana çavê xwe. Te fêm kir. Çûye dikişînê li wê derê piştî deh salayê vegerê malê. Got vegereha malê di çavê mila de wilo kêmasî lê eşî. Wilo kêm dibe di çavê me de. Heger bixwaze rûnê li mala xwe ji xwe re bizewce, ji xwe re aîlekê çêke, her kes nayê xwestina wî. Te fêm kir. Çima li serê çiyê xîret û şeref û namûsa welatê xwe kişandiye. Yê wele hey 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 qondera kurê qondera. Ma ji vê keçikê bi şereftir û bi namûstir çêbûye dinyayê de. Ya ez ê ez ê bikim tac û deynim ser serê xwe. Ez ê bikim ez ê bikim. Rabik û deynim ser serê xwe. Deh sala çûye şeref û namûs û xîret xîreta te parastiye. Yanî çêbûn ev tişt heta ku ji bo re ştexilim kezeba min van tişta bêjim. Yanî heta li ser TikTokê jî yek di do hene ez wan nas dikim. Çûn serê çiyê yek jê birîndar bû bawer kim ya dijî got heyra ez dixwazim vegerim mala xwe bes e. Yanî ti kesî nexwestin bi zorê dan kuramê wan û bi zorê dan pismamê wan yan kurxalê wan defêm kir. Û tarî xwe ji wan dan berdan jî. Yanî bi zorê. Were qehreman bi zorê bi yek efrîqî re raza. Ê ra nabê ez ê çi pê razim? Dilê min a çi ye? Ne bi dilê min a. Motorê xwe bi zorê bişuxilînim. Naşuxilê betarî helihin. Ê Fatê mem jî me biştal min kezeba me. Ez ê çixarek dubare vexwim qurbana çavê we bela bikin. Li min dê û bavam Ez xwestî me ji bo kurê xalê ev stran ew ser wî tiştî ye. Keçik dil ketiye yekî din û lê dane kurê xalê wê û bi dizî jî gihê ê sevgiliyê xwe wek tirk bêjin yanî ejêkiriyê xwe. Dîr balek maye cî hedir. Hedir dayê qurbana çavê te tirabbê tiktokê min. Zanê. Û ew kuram û ew pismam û ew kurxal bi rastî jî yanî yanî mîsal ez ê bê keça ma min dil ketiya xortkî û eş hev kin û bi du sala sê sala kêfa wan ji hev re tê bi hev re na zanê qehreman li Ermenyerê û kêfa min ji keça ma mir tê dixwazim keça ma min ji min re bê ez nadim ez nahêlim bigihê wî yê de û ez ê bi zorê keça ma xwe ji xwe re bînim bê dilê wê. Qima bênamûsî ye. Dinyayê de, dinyayê de ji xwe keça min ku çixar wan ez nazewicim, ez nikarim dinyayê de vî tiştî bikim ji min re wek xwe hê min in. Lê mîsal ku ez bûma dinyayê de min ev bênamûsî nekir. Bileks min ê bi destê yê bigirta. Min ê bigota bavê xwe diya xwe ez naxwazim. Û ew keçika got du sala sê sala dil ketiyekî de. Çi ji hev re gotina, çi ji hev re negotina, li kudê gihane hev, li kudê negihane hev, li kudê ketine ser dilê hev. Çend cara bi sing û berê wê lîstiye, lêvê xwe kirine lêvê hev. Ez ê rabim wê bînim. Bênamûs e birayê. Zilamkî bênamûs e yê got vî tiştî kê. Û ez ê wê ji xwe re bînim jî li ser cihê min e lê hişê wê li deverek din e, li cemêlkê din e. Ez ê çi bikim? Yanî jina min got ya deh zaroka bê, ez bibînim tiştkê halo ez ê deh pehîna li qûnê xim. Qela, yalolek, çelp. Tu birey û hişê te li deverek din e. Na wele gelkî baş e. Gelkî baş e lê hebkî kin e. Çi bikim jê? Berherê cem ejê kiriye xwe. Vêce nava miletê me jî de ev tişt jî qebûl nabe. Niha ez bêjim ê bê qehreman ya û qehreman kêmnamûs bûye. Çilo bihêlê jina yekî Berdê ta bikê yekî de. Kuro berdiyê te diya bavê xwe gaw tê çi bikê jî. Ji te re nema bê hey bê namûs. Berdiyê û deh pehîna li qonê xwe û berherê bigihê wî yarê ku wesfeyê dayî û gotî zê li ser destê xwe rajim te û gotî zê dinyayê ji te re xerab bikim berherê bikê ka bê me wek te xweş bibînê li cem xwe ya na. Heyata xwe nabîne serê bikevê nava gû. Yan tê bi zorê bi xwe vekê. Ker kurê kerê, tê çi bikê jê? Te heywan î law. Na, em ê bikujin. Pek wisa carî pek. Tê çima bikujê? Yanî nema te vê kêfa wê nema ji terqê tê bikujê, bi zorê dilê wê bikê xwe. Yanî bi zorê bi zorê tê bêlê ku eşte bikê. Ê eşte nakê. Nema eştekê. Kêfa wê nema ji te re tê. Berde xêr ne li dev rêya wê. Bi hezara keçik û jinik hene gul ber yekê rûnin. Qurbana çavê we. Bi Tawusî Melek, bi Tawusî Melek, bi Tawusî Melek. Yanî hinka telefon daye min gotiye em ê bên nava mala te de rûnin. Di mala te de rûnin. Te fêm kir. Em ê bên bi zorê xwe bikin stûyê te. Ileh tu me ji xwe re bî. Te fêm kir. Yanî jinik û keçik li dinyayê zaf in qurbana çavê we. Jinika we nexwaze berdin. Berdin. Sed kevirî ser re biavêjin. Ya ku qîma xwe bi neynin hûn jî qîma xwe pê neynin. Mêrê eware be û mêrê qewat be û mêrê bênamûs be û qîma xwe bi te neyne, xwe ji wî mêrî bid berdan. Wî di qûna bavê wî nîne. Te fêm kir? Ma bi çî xweş te çêtir e? Kûçik kurê kûçika te, sê çar zaroka pênc zaroka tê jê re bînê, ser de jî qîma xwe bi te nayne. Çima sing û berê te nema xweşik in wek berê? Bejn û bala te çima xerab bûye? Bejn û bala te xerab bûye ji ber ku te zarok ji diya xwe gawira anîne. Te malik jê re ava kiriye. Yarê newala bige yek polonî, bige yek rûs, bige yek elman yan bige yek ereb yan bige yek tirk çima xweşiktir in. Memkê wê û çiçikê wê xweştir û xweşiktir in. Ê baş e, keber ew jî sê çar zaroka bîne wilo ew jî xera bibê. Te diya bavê xwe gaw, pîreka te ya, diya zarokê te ya, zarok ji te re anîne. Mala te ava kiriya. Çima te qedr û qîmet nadê wê pîrekê, pîreka xwe? Tu li xweşikbûnê digerê, wê bim cem textor. Emeliyat bike û singê wê çêke û bejn û bala wê çêke, wî dohnî mohnî ji laşê bikişîne, wê bişê riyada, bi ji xwe re riyada bike, dîsa vegere wek berê. Yanî ev dem hatiye xêrandin her tişt çêdibe qurbana çavê we. Dikarê teng bike, dikarê fereh bike, dikarê zirav bike, dikarê her tiştî bike. Zanî. Na wala bere bil mal bê cem zarokê xwe bê û ez jî zê herim qûnekî û qehbîtiyê xwe bikim. Xelkê re û ber jinik pê zanibê jî û çênabê dê jî bike. Ê ew jî keçik bû, ew xweşik bû, ew ser dema xwe bû, ew sed xortiyê qîma xwe bû jî baniya. Na çênabê. Yan em ê bikujin. Yan em ê lêxin. Ê kuro keça min cem yekî bê. Û halo lê bikê ez ê di jina bavê wî nim zanî zê dema çê bikim pêşê çavê wî bi şeref û namûs. Ewlen ew keçika ku min bi henanet mezin kirî û min xwe min li ser destê xwe mezin kirî û min kirî bûk û min dayik te û sê çar zarok ji te re anîne got rabê te'dêliyê û bênamûsiyê lê bikê. Ez ê di jina 900 bavê wî nim zanî ez ê hûr hûr bikim. Çavê we maç dikim, man pênc deqa got saeta me tam bibê reşê kiriyê min û ez li vê derê dîtim kezeba me. Keçê xwe xwehê xwe wedan mêra tadeyî li wan hatin kirin qebûl nekin birayê min. Heta ku qehbîtiyê jî bikê qebûl nekin ku were kuştin. Qebûl nekin. Vê kerîtiyê serê xwe deynin keça we ya, xweha we ya. Ketiye rêk pîs rêk nebaş bînin ber berdê, ber keça we berdê û keça xwe bînin kêmasî lê xwedî derkevin. Te fêm kir. Û dîsa tarî jî jiyan jiyana we ya. Nexwaze ber bi qel'ê siktir bê lahra. Hara ber serê wê nav gû demê tibû dayim. Jiyana xwe xera bike xera kir bi cehnima wê sedbaviyek. Te fêm kir. Ji min re ne derd û ne xem e. Û jina ku hat berdan jî ma îhtîramî jinê qencî ku hatine berdan. Birayê min got sûcê mêrê wan e, ne sûcê wan e. Yan sûcê qoneka xeswa wan e. Te fêm kir. Her yekê were wesfê wê bidê û jê re xweş bikê û yek wek te qenc û yek wek te xweşik û yek wek te baş. Çilo vî mêrî tu berdayî wele yek wek te got jina min ba min ê li ser serê xwe daniya û min ê nizam çilo bikira te fêm kir. Derewa gotinê wî hemiçik bes xwazê kêlîkê ji xwe re sebra xwe pê bîne. Li deriyê min lê dê ka ez ê herim bi makîna ez hatim. Fantastisch lecker! Baş e. Çavê we tevde maç dikim. Silav û rêzê min ji bona we û gelek spas ji bona guhdariya we. Ez hêvî kim hûn hûn parve bikin sefhê birayê min. Sefha min a YouTube. Serketinê ji we re dixwazim. Ta meztir bê û baştir bê em ê hingî piştir bernamîc hene em karin carê we bînin serê jî em hev re biştexlin jî. Silav û rêz ji bona we.